یەکێتیە پارێزەرên Herêma Cizîrê û endamên Biroya Jin a Tevdemê û Kongrastar bi daxuyaniyekê tecrîda giran a Lêdijî Rêber Abdullah Öcalan şermezar kirin. Daxuyaniyê bi beşdarbûna endamên jin ên Yekîtiyê û endamên Biroya Jin a Tevdemê û Kongrastar lê pêş encûmena dadmendiya civakî a li bajarê Qamişlo hate xwendin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku tecrîda heyî ya Lêdijî Rêber Abdullah Öcalan berdewamiya komploya pazdê Sibatê ye û ev tecrîd sûceke dij mirovî ye. Herwiha dewleta Tirk bi bahaneya cezayên dîsîplînê tecrîda Lêdijî Rêber Apo girantir dike. Di daxuyaniyê de bêdengiya civaka navneteweyî û CPT a li beramberî tecrîdê hate rexnekirin û li ser navê parêzerên jin û endamên tevgera jinan ji civaka navneteweyî daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan hate kirin. Daxuyanî bi duruşmeya bê serok jiyan nabe bidawî bû. وانتهت بتغييبه في أسوأ سجن عرفته الدكتاتوريات العالمية خلال كل مراحل التاريخ.